Fatma Muhammed jineke ji Efrînê ye lê bêhtirî 10 sal in li kampa Gewêlan dimîne, koçber e. Kampa Gewêlan jî girêdayî parêzgeha Duhokê ye. Niha dema çêkirina mûna salê ye. Belkî hûn bêjin mûna salê çi ye? Ez ji we re bêjim. Xwarina ku niha ya mûsimê yanî tê çêkirin, xelk çêdike, jinên me, jinên Kurd wî tiştî çêdikin ji bo ku di nava salê de bixwin. Yanî xwarina havînê hazir dikin di zivistanê de dixwin. Xwarina ku niha erzan e, zivistanê biha ye. Hem tehma wê di zivistanê de xweş dibe hem jî erzan e. Fatme çi dike? Mirabba tirî çêdike, bacanên hişkirî yanî bacanan hiş dike, dimisê îsota çêdike, milûxiyê çêdike, tirşê çêdike, pelên mêwan çêdike, bamye û gelek sebzeyên din yên ku dema wan e çêdike, iş dike ji bo ku di zivistanê de bixwin. Ne tenê çêdike, her wiha dixwaze keçan jî fêrî çêkirina wê xwarinê bike. Ronak Qewas ev raport amade kiriye. Ez Fatmê Mihemed Axa me. Em ji Efrînê ne, ji gundî Çûlaqa ne. Em ji bav û kala de vê mûnetê çêdikin û hez dikim ji we re tiştî ez hez dikim çêkim ez ji we re hewl dim. Bilasıl em vî tirî çê nakin. Em tiriyê zer çê dikin. Bes li kampê tune bû heva mutweffir bû. Me got em çêkin bes ji bo hûn terîqeyê zanibin em çû çê dikin. Yanî leçerê tire bi vî tûnî. Em ê nika şêkir pê werkin jî. Em ê tiriyê xwe bêlin heta sibê heta av vê dikeve. Av vê ket em didin ser xozê. Heta şekrî te dihelê. Em ew dikin yewaş yewaş paşînkê dû re yanî milîhlêmûnê pê wer dikin. Heta tîr bibe temam dibe mesen kelê gênde temam dibe. Vê terîqê. Ji ber havînê tişt erzan e ji vistanê biha ye. Em tiştê xwe nika çêdikin ji vistanê re hiltînin û ji ber xweştir e tehmê xwe jî xweştir dibe. Û em ê nika jî ji we re hewl din em çi çêdikin. Hev îsot in, tirşûyê îsota ye em çêdikin bes eva me ni çêkirî hîn zer nebûye. Hev jî çilo ye. Hev jî be'canê dûlman e. Hev jî îsot in. Ji bo şorba em çêdikin vana. Hev jî be'can in. Ê hişkirî ji bo bastirma, ji bo şorba, bamî. Bamiyê hişk jî hene, ê firêze jî hene. Me hevna ê firêze me çêkirine îro me pêş we kirin. Hev jî îsotê hûr in. Hev jî dimsê îsota ye. Û tişt pir heye yanê. Ê mûnetê milûxiyê heye, mekdûs heye, etûn hene. Yanê heva tiştî me em gi çêdikin ji zivistanê re. Ez ê xwe vî tiştî hez dikim vê mûnetê ez çêkim yanê tebîî me hez dikim. Vê meşrûa yanî ez dixwazim xêrî min jî îstîfadê jê bibînim. Ez dixwazim vê meşrûa çêbû. Cîlî nuka jî yanê tiştî ana pir nizanê çêkê. Ez dixwazim vê meşrûa Ez ber cîlkî din bielmînim, hew jî bielmin vî tiştî çêkin. Xweş e. Efrînî ji mirabba re dibêjin leçer. Ev tiştê bi vî rengî ne yanî hûn dibînin 100% li vir jî çêdikin, li Kurdistanê jî çêdikin.